من تدید پول سر بیره Avdik şandım bir zincire Radım isim geç kabire Vay lele malik veran Ezdi çüme paşa mali Çavreşe gerden paşa من دادید پول navgeneka Keçeneke van haneka Radım isim çavveleka Vay lele malik veran Ezdi çüme paşa mali Çavreşe gerden paşa من تدید پول naftutune Agırdani ser qalune Radım isim geç hatune Vay lele malik veran Ezdi çüme paşa mali Çavreşe gerden paşa Ezdi çüme paşa mali Çavreşe gerden paşa بدنگ حکمت تونج و علی اکبر ارگن و علی کل صباح بخیر روزا بخیر و سلامت تماشا نجام بخیراتن بر اکران TRT کردیه داویا هفته مدیسه دست بگیر روشاوه ایشالا باش بهم بیجن داویاوی هفته جو خوش در باسم ببی البته وکی هر روز وکی هر هفته امل سر مشارکه هجا باقبن میوانین هجا استودیو امنن ونجی کارم پیام خو پرسی خو هیوی خوشمر بشینن 0506 657 53 62 ببین امره işte kondu xwazin dikan mere binivîsin em ê robaht çi bikin em ê behsa çandiniyê bikin êdî pêşiya me biharê ne wisa her kesek li hewşa xwe dixwaze tiştan ji xwe re biçîne ka gelo em çi biçînin yan jî ê ku fêkî hebe darê wayê fêkî hebe çawa aşî bikin li ser çi bisekin bigiştî rewşa çandiniyê çi ye em ê behsa vê meseleyê bikin ê helbet vê mijarê de jî tiştê ku hûn merak dikin hûn dikarin ji me re binivîsin Doktor Turhan Karahan li stûdyoya min e em dê ziyarê bidin diye ziraatê ye ew ê jî li ji me re behsa van meseleyan bike her wiha mihir newanê li wê derêjî dîse em ê mêvanekî hêja re baxbin Abdulkerîm Yücel alîkarê müdürê çandiniya wanê ew jî behsa rewşa çandiniya li herêmê ya wanê bike bi taybetî mêl ser vê meseleyê bisekinin wê demê dest pê bikin em we nedin sekinandin Hikmet Tunç li xêr hatî ser çava hatî Perşemneyşim xêr çawayî başî Sabah bixêr xeyr û selamet ser çavan bêjin mala dava Alî Ekber Ergün destê we sabit bi xêr hatî علی کل تجیب خیراتی سرچاواتی سر صبح به موزیک آوا ام کیف خوش بود مالا و آوا یه باشه دکتر تورهان کران تب خیراتی سرچاواتی اند زیاره بلن یه زیارت ما گفت ما مستم بیشن هنر کی پیشی ما ناس بکن وسا سر صبح ما جهدم نکبن نام مجارین وسا یه باشه تب خیراتی سرچاوا سرسرا روزا و بخیر به انشالله اجی ایروجوارا گلک سپاس کم و ما لبراخستی میوان ام هاتنه لترته کردیه دا هم ج شخص ترا هم ج ترته کردیه راش خبات کاری ویرا از گشکارا گلک سپاس کم ام هینا د ایدیه دانه تعطیل ایدیه دوام تکه بی وسیله هنکاجی اکوانا تماشوانت کن لترته کردیه دالمه سرت کن از ایدیه وان روجیا وان جی گشکا بمبارک کن
Tabii ki em viyajı ne bejin nabe em de memleketeki gerçekten hoş da em diskinin fakat herkes karşıma şahsını ne İro da dünyada özellikle mesela Filistin'de da Ciyedin'de ve Aydu Arafat'a ne kadar divan roje xeyri da maalesef zaru dimrin hina savaş devam tıkın em de bejin jibona xatiri van roje xeyri jibona xatiri aydiye jibona xatiri van roja inşallah Xwedê Teala van qeza ve bela van evaji ji ser dünyayı giştigi inşallah derbast ke İnşallah. em dixwazin de dünyayda de her cîda insan bi biratî bi aşitî xwara bi hevra ew xwe devam bikin car he gotna me nabe em ji viyara jî da aktik dikin Bana bir hediye mevsane. eviya mevsane fe inşallah em li ser viya xebat jî dikin Xwedê Teala ser xêrê me serke inşallah roja we bixêr be roja temaşvana jî bixêr be ez kişkara selam û hürmetê xwe dişînim inşallah. Spaskin malava ava ve tiştekî baş got ve got betlaneya eydê jî devam dike îro roja dawiya jî dixwazim jî ajo karara ku ji radyoyê jî me guhdarî dikin kul ser ekranê me guhdarî dikin gelek kesî ro wê dirê de bin şikerma xwe baldar bin em bêjin xwedê tu qezayê newîne serê tu kesî bila cejname ne bêşîn ji ber vê yekê jî di trafîkê de jî çiqasî hin baldar bin ew qasîya baştir bê wek nîşeyekê em vê jî bêjin wê derê em ji nû ve bêjin em wê naskin mamoste me hêvî û daxwazê xwe gotin êdîm hinekî wê nas bikin çi işî dikin ji ku derê ne nihare û şamê bêjin ser rêmê çandiniye bisekinin de ez dixwazim çünkü hûn pisporê vî işî ne hinekî jî em behsa bikin. Navê me Turan Karahan ez li welatê Serhetê li deşta li bajarê Mûşê hatime dünyayê li gundê bi navê kurmancî Anzar bi navê Tirkî konuk bekler. Yani konuk bekler. Em dikarin her tim herin mêvandariyê. Anzar olarak el gundê hatime dünyayê. Diyamı, bavê qewmê gişîna li win li gundin. Meyteva awilî a îlkoxulê me li gund xwend. Piştî wî em çûn bajarê Mûşê me ortaoxulê jî li Mûşê xwend. Lîse me li Malatyayê xwend. Bajarê Malatyayê Ziraat Meslek Lisesî me xwend. Yani ez biçûktiya xwe de aslında ketme vî meslekê haneka di 13-14 salî da. Piştî wî üniversite jî ziraat mühendisliği me li bajarê Wanê bajarekî pir xweş e li wê derê 100. yıl üniversitesî me üniversite xwend. Yüksek lisansa xwe jî me li wê derê dîsa çêkir. Piştî wî doktora eğitimi jî me li bajarê Ispartayê Süleyman Demirel Üniversitesi doktora eğitimi tamam kir. Evan neskê hema ez 30 sale meslekê ziraatê da cotkariyê da dixevitim li pirê bajara ez xevetîm. İlk awil xebata me li Hatay em Antakya dibên Xwedê nîşan nede tabî depremekî evekî maalesef zerzelekî pir zêde dîtin. Xwedê dî nîşan nede ji wan re jî pir geçmiş me. Li wê derê ez pêşî min dest bi xebata xwe kir 4 sala ez li wê derê xevetîm. Piştî wî ez hatim bajarê Amedê Diyarbekir. Û heremê geriyane wisa xuya dikin. Türkiye hema perê Türkiye bölgê da tabii em ziraatçî ne. Mesela anadbim ez mesela ez hatim piştî wî Amedê li bajarê Amedê ez xevetîm. Yani xebata me li wê derê bû feqet ji bona ku meslekê me wî bölgê da mesela li Mêrdînê, li Urfayê, di ilçê wî da qezayê wî da di giştikî da şopa me heye yani em çûne li wan dera giştikî xebitîne. 5 sala piştî wî ez çûm bajarê Antalyayê li wê derê ez dîsa 5 sal. Antalya jî cihê çandiniyê ji xwe. Çûm wê derê 5 sala jî li wê derê şixwelîm ji wir ez çûm bajarê Elazığ em dibên Xarpêt Mamuratul Aziz. Em çûn wê derê 10 sala jî li wir xevetîm. û piştî wî em hatin ana li Enqerê li wê dera dîsa xwe. Yani ev derbaş kirin çandiniye ve başkir dor hatı Ankara'ya bêjin paytaxt. Em 26-27 sala em ha geriyan en son hatin bajarê Enqerê. Ez zewcî me sê hevzarê min destê we radî sê zarê me hene. Yekî wan üniversiteyê dixwîne li bajarê Elazığê çavî radmîsin. Da hevzarê me jî piçûk hene. Em piçûka me jî qîza min e Azra
هم جي مالباتا خوارا هم جي وان راجي سلام دوي او جي انا خدا عمرك بالصحة بدي امجي سلام بخوان يعني جاليه زراعت دا جاليه جوتكاری دا امر مد وردا چیه ان شاء الله بسایا و دوی پروگرام هانکا دا جی وی 30 سال هانکا دا ام چی دیه ام چی هیمبونه ج تماشخانه خوارا جی ام ان شاء الله ام ویا حیا زمانه ما بگره ام جوان راجی هم او پرسپکن هم ام بیجن ادي ام جوان را بیجن ان شاء الله او جی تشتاكي اجاج ما بگرن ام بك خوش تبن يعني هم ودفي قاعدة بعالية براتيك ونفرخبتينه هم بعالية بجن مكتبة ليسانس خوي بلين دكتورة جوكرية يعني دياركو أما جالك آگاهی هجاش إيروش بگرن ام بیجن özellikle de aliye pratikte de mesela ziraat meslek sesiye de em küçük bunem çun yatılı metxwan دوی دره دا 4 سالا سرس به حیا نیوروی هم پراتیک دامون مل پز د نهری مل دوارا نهری مل پنجار توت کر مل گنم د چینی مل داجوت مل سبزه داجوت هر تشه بود دا yani جبوی هینکرنا مل وان تشتا کش آجوت جبون بعد من دقاده دا على مادن yani her uygulamalı eğitim hem de ben دوی dere da 4 sala em gerçekten دوی تشتی حالکات temel evi de em him bun. Çok şükür ki medur da خوندی. اگه medur ne خوند sadece em çuna üniversite belki meakatış hin ne buna. Rastı ama insan pratik ne bine bu uygulama bir sepan ne bine hin tiştkem demine ne psam. Kesinlikle perkem demine. Hindikna jbonavi em hineki şahsi ne yani. لوادر وقتی کوم هو ام بیجن üniversite خلاص کی مو دست استاج etki. لیل عالمه وقتی پیشی ام استاج etki. Piştirem. Jiyan ama buya dest verdik neyse. Yani per raste yani. Em staj avat küçük diye datkın dedi. Beret diye kurman jad gobla kurema betir hebben zaru ma pirbin çma jibo çandiniye jotkari jmere zaruk hawjana jber ved be gelek zaruk kurman jahane rast ne yani jiyan ama xoş ahirete. Yani jiyan Ahmet gunda da لسر چیه لسر جوتکاریه لسر پزل سر دواره mesela باوی مدیا مد خواستن زاروی پرچیبن چه ماست پرچیبن ادگو یک ترابر برخا یک چه برپز یک چه دردوار یک چه جوتکاری پالیه جوتکاریت که yani lazım bu ama iro güç yüke jbonayı iro kim bu yana olsa ama basa ve ki kan tam melce ki başım sekin mamasta dedi emha pır basa çandini yetkin ne van salın davi em de çandini kim bu ya jotkari kim bu ya em hemme jugund aciz dibin em diçin bajarı mazın paşem de be kamaste gund kaheke gund em luan de gerin olsa le bigişti de man bala xobid ne de yani önema ve giringiya ve çima mısa giringiya çandiniye çima okası giringiya zöpers. Yani ana giringiya çandiriye ya jotkariye ana hingiya dünya avabiye jur haya ve dera insan careki bexwarın be vexwarın nabe. Mesela ana em güçlü ve dera ne alvra kamera hene işte em pot xwetkin avan koltuğa hene arabe emle sardmın khani em tedar rudinin ana van tişte haneka qetine bejit beretine bun mesela. De çadıra da milletma ya poteki çaputeki xwetkir. Yani van tişta tine beji disa insan kare jiyana xwe devam bike. Fakat xwarin û ne ve xwarin ege ku tine be îro mesela serisbi diyelim ki me acele kir me tiş nexwar. Em hatin nîvrojî ege em tiş nexwin yavaş yavaş vücuda me dengawî xirad be. Ege em êvarê jî nexwin Kevin navciya, dervacı ne kun yani jiyana insana da bütün canlıya yani sadece insana bir jotkari tişteki per önemli. Fakat dönemde de insan her tişte en hoş tuhaze yani bir brabalicane perrim bin, organik bin. Bila tamam hoş bin. Tişte em dxun bila hormon tedetine be. Bila hormon tedetine be, ev temuji meculdu bin qade haske. Yani bira tiştine be. Fakat vakti vere xevati o jotkariye dibe jotkari tiştekran ne bira kes neke. Mesela em güçtü bin zareme bravın doktor bravın çi fakat jiyana insana da her meslek ihtiyacı wî he gere wî meslekê insanekî ya ez dikim ya wan ya yekêdin gerek jiyan hatneka bike. Dolayısıyla eva ziraatê a tarımê ji vê dera pir önemli. Özellikle insan di vî dönem haneka da qîmeta wî pir hindik bibû. Fakat dönema pandemiyê da di dünyayê da sadece di memleketê me da na
Di dünyayı da kıymeta ziraatê a cotkariyê dîsa hat xuya kirin. Nasıl? Got tamam binêr. Ya her tiş mesela silahê me hene, her tiştê me he feqet Em nikarin, xwarina me tune û xwarin jî yasax bûye. Em nikarin ji cikî Derkevin, bînin. Deyî em dönema me de ana em dibên ya yerli üretim em dibên. Yani eko di ciyê xwe da were. Ve berhênana xwe malî nefse. Mesela berê mesela millet digo hinekî devlet hebûn ya digo kardeşim digo perê me heye em perê xwe didin her tiştê en xweş em dikarin ji dünyayê ji cikî din bikirin bînin. Binin. Fakat pandemi nîşan da perê te çıka hebe jî Terî û sanayi. nikarî wî bînî. Belê. Te nikarî bînî dolayısıyla gerek di ciyê xwe da, di memleketê xwe da, di bajarê xwe da tıvya bidî ajotin. İja memleketê me özellikle em pir gotna xwe ewl da jî got em memleketekî pir şanslı da em jiyana xwe dikin. Yani erdnîgariya me pir dewlemend e nefse. Abi em ana mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti em dibên bölge dibên ya. Mesela her bölge bi gorê xwe îklîma wî heye. Ajotina wî ayrıye, evê ku têda tê ajotin ayrıye, darê wî, fêkiyê wî. Tamam, te ana mesela îro em li vê dera zivistanê em dicemidin, tiştine feqet îro herî aliyê mesela Antalya Akdeniz bölgesi em dibin. Te her wê derê ana hêşînayê giş çêbiye, millet tov dike, difroşe. Özellikle yeni teknoloji em dibin sera mera duan dera da jî pirtê dişkînin dünyayê. Em difroşin dünyayê. Dolayısıyla em pir divî aliyê hanêka da em şexsiyê feqet temê gotina te pirsiya te xuşka min yani divê dera da dönema ana insanê anaka jê dûr ketine hinekî sistemlî hinekî bi xwastina xwe hatine hema herkes tiştekî ezber kirî dibe em herin şeher em herin bajêr tamam em herin bajêr li bajêr kiriya te heye li bajêr meyteva zara heye ulaşıma te heye gere işê te hebe gere karê te hebe gere gelira te zêde hebe feqet di gunda da tiştekakî tune hêca te bixwe got mesela em watê di gunda bûn em bi meha em neçûna bajar jî ewa me tune bû çima Xema me tune bû xwarin hebû nefse. me çêt kir dewarê me hebû me qatixê xwe şîrê xwe peynîrê xwe jê derdxist pezê me hebû me heriya wî derdxist xist doşek me şîrê wî dîsa dixist peynîr û qatix Goştê me dîse hebû. goştê me şerjê dikir goştê me hebû tendûra me hebû germê me hebû me dixist Nanê me arba hebû. û me tendûra xwe nanê xwe lê dixist ha binêr çi bû minneta me ji kesî tune bû feqet îro di şehra da rokî perê te tune be Tu nikarî derkevê derve. te neçî dikanê te nan nekirî te hêk nekirî te ew birçî Rasta wisa. ji bona wî anaka ez dibêjim vî dönema hanêka da maalesef ji vî aliyê hanêka da sıxintîkî me he ana aslında bakanlık jî hikûmet jî divî aliya da tiştê xweş çêdike yani proje mirojê xweş hene Teşvikan tiştan dibê didin. millet destek didin em destek didê dibê millet dîsa here gundê xwe dîsa here ser aviyê xwe bira erd û eraziyê xwe dîsa cotkariya xwe bike bira dîsal devê derê xwe hema qeweta wî çi girtî pezekî dewarekî dikare çi bike bira ji xwe ra keve nav üretimê bira tiştekî çêke yoksa di ser viya pir de feqet li aliyê em dibên ya mesela tabii insanê ku nav da nebe nizane ana mesela em gişî em van mêvanê xwe em şikî pirsin dibê mesela ya odî her tiş xilas bû aslında wisa nine em watê em bigorî îstatîstîka em xeber didin mesela di gunda da berê teyî ew hebû garan hebû em dibên garan mesela di gunda kî çê hev çîlekê wan dewarê wan heba gişt xist garanekî Şivanek didan be. îro mesela ku garana gund çe hev dewar tê da hebûn hezar hev dewar îro di wî gundê da mesela xanekî merivek çêkiriye di hinderê wî da 5000 dewar hene kes wî nabîne Êdî wek dibêje wek sîstema wan û pergala wan bi teknolojî dewam dike millet nabîne. Millet nabîne mesela em mesela watê çin gund em dibên ya berê vî gundê me işte 1000 hev dewar hebûn dewar diçûn dihatin ana ka dewar tune em hinek ditirsin em dibên ya demekî xilas bîye wisa nine aslında ana teknolojî o modern sistem derketine wî gundê ku dewarê wî giş di yek xanekî daye feqet em nabêjim eva tiştek rinde ji bo çi rinine milletê ku di gunda be mesela em tiştekî pir pê aciz dibin çi ye mesela em zarê gundan e berê watê em piçûk bûn ji gundê me
وسایل جگون درد که دچو باجار دچو باجار دبنی قلتقا دا قاطق هبون پانیل هبون، ماست هبون. او پیز هبون ایجاد برن ورد فروتن تشتی خواهی دند کرین دهاتن راسته فقط ایرو وسایل جگون والا دچه باجار ji bajar milletê gundê di gundayê diçe ماستê markete distîlê ne wisa ji marketa distînê tê eva tiştek rin ne Yani Abi, farka evet, ku satine tekrar mamoste beri millet ji bo ku têr bibe mesela digo bila mirîşka me ji malê bên em nikarin her û her nabajê niha ji bo bazirganiyê vê îşî dikin piçekî ez dibêm belkî ji vir ev kêmasî derdikeve ji xwe dibê her tişt di marketê heye em pê bazirganiya xwe bikin bese ji ber vêkê jî berê xwedan tiştê ku bêtir fêdeya wan pereyê wan hebe yan jî dewlet bêtir teşwîkê bide piçekî ji ber vê edbên mezin bûye yani ev mesele yani desteka ku devlet dedi ev teknolojiye da ku xanê mezin em dibin dor da tamam fakat ji aliyê din da hîna daxwaziya me nehatiye cî em dibin insanek ku di gunda be li devê derê wî eraziyê wî hebe o imkanê wî hebe gereka vî şxwalaya haneka bixwe bike çima ana mesela dewarekî yekî hebe binêr dewarekî yekî hebe ji me re hindik têvsan ya dewarek hebe çi tune wisanin ne îro mesela bi hezara gundê me hene di gunda da jî bi milyona ew hene mal hene mal hene raste herekî yek dewarekî xwayî ke dike milyon tabii yani tuvatê wî li hev tovkî pir tiştekî qîmetî derdkeve ortê yani ji me re piçûk dixuye feqet wisan ne ji bona wî em dibêjin ê ku li gunda jiyana xwe dike çi dibe kêfa wî ye qeweta wî çi digre ya da imkanê gund eraziyê gund ji bo çi rind e li ser wî gere xebatekî bike yani perê min cêva min daye ez diçim bajar ça hebe dikanê da jî her tiş heye ez dikirim tînim eva nerîneke baş e baş mamoste mêvanekî melwaneyê jî ez bawerim wek me ji wir sürprîz çêbû hevalê we derketine wisa em silavekê bin nêde Abdulkerîm Yücel alîkarê müdürê çandiniya wanê ew jî bi me re bê helbet em behsa bi giştî bahs dikin ew jî ji me re behsa çandiniya wanê bike destpêkê dem bêjin roj baş tu bi xêr hatî weşana me mamoste em hinekî te nas bikin hevalê we li vê derê ye Doktor Turhan Karahan ew jî silavekê didê we em bêjin rewşa we çawa ye em dest pê bikin باجم بردوام سلاف رئيس جوارا وحمي مهباني ويلو هيراني وحمي جلمي تركيا را وأزيت حرمتي خا بيشكش دكم جوارا جلك سباستار نذا من عبد الكريم يوجد از أريكارية مديرية واني چاندنو دارستانية ما بله بله mamoste denge ve teme magoti ro hevalê we jî li stüdyoya me ye em bi giştî li ser çandinî helbet daxivin بله سلاو حرمتي مج يعني مهفاني ويا الورا serçava e başa mamoste niha li wanê çandinî di çi rewşê de ye em wisa dest pê bikin wê demê rewşa li wanê bi çawayî berdewam dike mamoste me got li herêmê hemî zgeriya me jî got bi taybetî em hinek jî behsa çandiniya wanê bikin bi were rewşa çandiniya bi giştî li wanê çawa ye بله يعني ام دخازم دسكت دسبيكا قلتنا داني بري بحثا واني بكن كاني وان تركيا داني كا لكويا كا چه درمي دايا هنگي دزانن كوان روشهلاتا اناتوليا ناوين يعني سر سنور تركيا و ايران دايا و در دور به حميد چيانا لبري خدا عز وجل سروان چیان و بلندهیا 1740 بلندهیا یعنی جو بحر بلندهی دانی بحر که نصیب وانی کلیه و ناوی بحر وانیه تابع اف بحر وانی اف هوایا وانی نرم دکه وقتی که اف هوایا وانی نرم دبجتی وجا او تشتی کول وانی چه دبن او فیکی کوانی چه دبن او گیهی کوانی چه دبن او جت نفش و نفش دبن بله يعني واني شخصات نهويت بين جوندو تاخنا 486 مزرعه لسر 1181 قاده نشتجهي واني هنا بل النفوس واني مليونك صادو چلو 10,000 جبه نفوس همه هم بجن نيفاوي
yani 456,406 kes îro gorê qeydê nüfus daira nüfusê li gundan dijîn. Devara nüfusê yani yüzölçüme nüfusu 21.334.000 hecmara hemu araziye cudkari yani ku cudkari ra müsait 16.536.000 nive. Niva yani hemen niva devara ardi vani cudkari ra müsaide. Beli. Yani vani mirgu çere vani gerek pırın. 13.131.646 dekar yani devara vani sadan u şest dübi çere u mergen. Tabi evyeti Türkiye'den sadan dehi çere u merge Türkiye luvaniye. Han evyi jibuye ku hayvandariye jibuye ku bazı xwayîkirnê yani fırsateke gelek rinde de ber çandevanê me ber cudkarê me êwanê. Yani ji sadî Hejmara dih erdê ku dête çand hejmareke baş e newsa ji sadî dih newsa mamoste belê yani sadan 13 milyon hema 13 milyon û 200,000 dekar erdê wanî mêrgo çêrene. Yani sadan şest düve devre vani yani araziye vani sadan şest düve mergo çelaya. Beli hecmara ku araziye teta çandın 3.543 dekara. Daristani 601,000 dekara. Edinci 4.200.000 dekara. Beli kıymeta hilberina cudkari li ser hev 12 milyar liraya. Kıymeta hilberina cudkarê li serê Merifê 10.516 liraya. Ev salane ersaya mamoste. Peki, böyle yani kişi başı milli gelir em dibêjin Türkiye'ye. Yani kişi başı milli gelir yani tarımsal milli gelir. Böyle. Ev tiştekî pir baş e Tarımsal newsa milli deman gelir. bala xwe bitne de hekem ser çandiniya xwe bisekinin yani gelîra hem ya me hem ya devleta me baş dibe. Böyle aynı veki beni ez hineketi erdê ku çandinê rayra müsait servê dixwazim hineketi rakamê wan bidin, îstatîstikê wan bidin. 3.543,000 dekar îro li wanê danê tête çandin. Ji van 3.543,000 dekaran 2.193,000 dekarê wê zevîne. Van zeviyan da jî 740,000 dekarê wê gete, 646,000 dekarê wê genime, 450,000 dekarê wê cihe, 310,000 dekarê wê berengane, 44,000 rê de jî tê êdine. Sebze 28,000 dekar û fîkî meyve jî tê 70,000 dekar e. Beli. Beli yani tişta ve got qet ji bo yonca min dibêjin mamoste mesela Dikarim tiştek şey. helbet hûn dikarin bipirsin min jî got bana aliyê ku ji heywana re tedî ajalara wek êm yoncam ji bo tê çandin Ji bo heywana em de dajon. û aliyê çandiniye jî mamoste me hejmarê gelek baş gotin li wanê di mamlê meyzên çandiniyeke baş e bi giştî herêmê çandinî baş e lê millet wek ku piçekî dev jê berdaye misalê binêrin. Yani ana berek dev jê berda bûn Abdülkerim abi jî hinekî behs kir. Aslında devlet cüvi aliye haneka da belki rakamsal olarak da disa bahs bike pır destekeki zede de özellikle eva emdibin yem bitkisi jbona hayvana li bajarê meywanê li Erzurumê li Muşê li Qersê vana pır tê ajotine dî. Yani ev jî êdî girdi. Berînin e ija eva tiştek din jî he mesela berê bahsa evê kir em yonca bên ceh. Mesela bahsa wî kir berê mesela carekî yan du car diçinin û verîma wî pir kêm bû zêde nebû. Feqet îro çeşîdê ku teze derketine hem verîma wî pir zêde yani ji dekarekî pir zêde diçinin hem jî çarpên cara diçinin. Berê mesela çat kirin em dibin salma sulama. Mesela watê dajotin avê davetine hinekî cî av digirt, hinek nedgirt, hinek hêşîn dibû, hinek eş dibû. Feqet îro teknolojiya îro da ku devletê me destek dide
endwên basınçlı sulama sistemleri. Duê derê da sulamayı wisa modern çêkirine ve gişt aynı av dixo, dolayısıyla ev jî verma wî zêde dike. Yani ji wî aliyê da sıkıntıya metine çiqa roj derbas dibe ev avana aqa pir dibe zêde dibe. Beri an zêde dibe, ne? Tabii. O got ez ê pirsekê bikim, dixwazim Erê. pirsa xwe bikim paşê müzîkekê guhdarî bikin. Kerim abi roja te bixêr be, edya te bimarek be. Vay roja vacı. Aslında serê sibê watê navê te gotin, mi got înşallah ew jî hatibê vê dera, feqet gotin bi telefonê İnşallah careke din em bêjin. carek din înşallah xwedê hez ke em ê bi hevra li vê dera rûnin, em rûyê hevdû binêrin o qsekin. Tabii eva çend Yani sale inşallah. eva çend sale muenne diye inşallah nêzîkayî da we bivînin. Ez pir selam û hürmetê xwe ji we radikim. Özellikle İbrahim abi hevalê din giştika jî pir selam bike. İnşallah. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Dixwazî wanê da tabii zanî emega me jî heye, şopa me lê heye. 6 salê me li wanê derbas bû. Him lisans him yüksek lisans. Lisansê da em bi hev rabûn. Piştî wî dişûm. Dixwazî mesela li wanê da kartolê me pir xweş in. Behsa kartola o incî Kelime me jî xweş in. Her xwe Kerim jî abi kartol behsa tune xweş. incî kefalî bikî. Ew nîşaneya wanê em ê ser Abi nîşaniya wanê incî kefaliye hem ji me re bişînî hem jî behsa wî bikî. Êdî we soz da ez bawerim ne Erê. sawunê masiya ji me re bişînin me we gihişte hevdû jî. Ne idi em ê 15 Nîsanê û heta 15 Tirmehê hûn dizanin yani wextê ku qedexekirina masiyê behra wanê ye. Lewra nava van sê mehan danê masê û avê wiha em bêjin kem û robaran danê dihil keşe di çelwêrê texsê xwe davêje ji bo wî yekê ji bo yê ku texsê xwe bavêje ji bo yê ku zêde bediye yani wezareta me û yani kêrkirina masiyê wanê nava vê wextê danê qedexe kiriye. Li berê masiyê me yê şûr hene yê şûr em dikarin ji we re bişînin. Wela em ê taze bixwazin. Lê piştî stranekê em ê li ser masiyan bisekin ê taze êdî divê me hûn wî ji me re wê Qedexekirî bişînin. inşallah. Em ê ben de bisekinin qet merak nekin. Em her tim li virin her hefte. Belê inşallah. Baş e, Yani baş e. ez dixwazim hinekê behsa yani Belê em Ajavdaran. piştî müzîkekê stranekê em li serê bisekinin ji xwe em ê bi hevdû re bin em stranekê guhdarêkin bila millet wisa şiyar bê tedî piştî eydê millet êdî şiyar bûye Remezan me derbas kiriye em li guhdarî bikin stranekê ji dengê Hikmetbek paşê jî em dîsel ser mijara xwe bisekinin. Ciş boyu muşe. Wanê me jî xweş mûşê hat. Wanî xwe neqeydênin. Wanê ji bo wanê jî carekê. Ê baş e careke din em bêjin keremke. Çume muşe muşa şevti le ase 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 Çume muşe muşa şevti le ase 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 Kalende yare kalende ase kalende yare sedikare kalende yare kalende ase kalende yare sedikare hevşa keşiş o da muhter behçedir teri utare hevşa keşiş o da muhter berçe terteri ubiye sadkatırde ve tenevle serban bir ban hürmiye sadkatırde ve tenevle
serban bin bar hürmiye. Muşa şevti le ase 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 Çume muşa şevti le ase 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 Kalende yare kalende ase kalende yare sedkare kalende yare kalende ase kalende yare sedkare ساعت خوش جبوی و جبوی خلکی موشه سپاس مالات عوام ده امشي سلاوي خوش مشيره بشه موسد به مشاشوت خير قي مساله عبيت ستراني ونظام وانت كانش مر بيجنا بيجن يعني خدي حسكرني هر كسي بكيني ومسابجنا وصا اي باشا باشا امبارح قدي سبدنا واني جموشي هنواني وقتی کو جارن ام بیجن ام دیچنه ولات خو ام بیجن اسطنبولین انقره نه وقتی کو ام دیچن کو ما که اول نبینن نفسه ویچاخی چیزی دل مجرد شوطی yani İnsan xemgin dibe. Çünkü kesekli deri namine yok ki اول وکی ما مستگوتی herkes diçe bajara o deviş çandine dike راسته جبروینا که جبوی و هلبست شید کردن راسته به وان ریان هلبست آنجی هیوی خو هستی خو جهبره دگوتن نفسه افجی بری تلفن تنه بون وک من حال هفنه دگریان افجی تکلی ادنا بر آوان دبن مسابجن لسر پالات دی به هفره دگوتن فلان شتن وسا yani جوت کاریه د موزیک آمجی هه هم کارن مسابجن باش زبانه بردوام کم دستور و مامسته عبدو کریم بک منشت پیوا خو خلاص بک ما بس ماسیان کر دیسم بیجن مرحبا باشتره ما گم دعوا ماسیان تزه دکن وجه گوت سنه که دی بحثا وانه بکم دی ماسیا جبیر ناکن کرم کن ودمم پیوا و رنه هیلن Yani aboriya cotkarê wanê me gotiya 13 milyon ser 13 milyonan yani erdê me yê mêrgoçê re heye ji wê yekê aboriya cotkarê me sedan û heştê şeşê wê li ser xweyîkirina heywandarî ye ser xweyîkirina baza yani Türkiye danê nîzikê hema yani niha nîzikê 4 milyon pazê me heye em warê paz xweyîkirinê danê Türkiye danê reza yek emîn dane و بعضی ترکیه سالان هفته و لوانه دا هلبرین از دخواستم به وارد دایت زانستی بدم و بله yani 165,000 kevari meşe kevari hingvin vani yani hana و جوان kevaran 10,286 ton hivin em dihilberinin 500,000 mirişke kunha em bejin yani ticari anlamda ku hilberin diken hana salih hafte hazar hek lwanati hilberine sehunne gole masiyen belek lwani hana wanajte masiye em bejin Türkiye bejin alabalık lwanati hilberin bele بله هنا كتير بحث بك أمي دعوة تشتبكن مع مسته بله ماسیتنا بحر ترکیه صدان دهوی هندزانن بحر وانی دیگرتن صد وانی دانه وانی گولا ام بیجن انبار گوشت 135,000 ton گوشت سور سال وانی تهلبرین 303,000 ton شیر تهلبرین جبر ویه که اغلب جدکاری مجبونه که دبار حیوانی خوا ارزان کاربینن نرخ خوادی کارن حیوانی جبوان که کم ببه جدکار چندبان
کاد و کرنگان و جه زیده دشینن ji bo em yani em Belê. bêjin maliyeta em kêm Tabii. dibe newsa wê nadiçînin. Xwedîkirina ajalan jî yani giring e hûn- newsa Belê. mamoste. Belê devam kir. yani hün dizanin yani insanek demek u kareke bike heke bizan bik karê danê wê kar neke dawiya wê karê danê wê xesar bike wê karê nake wê îşê nake. Ji bo wê yekê cotkarê me jî tê demek ku cotkarî dikin demek ku nifşekê yani çandin nahî û cotkarî û hêjberî ku dema vê îşê nekin hesî bi kitêba xwe dikin eceba ez vê karê bikim wê barê nêrxê barê maliyetê ser min çi be hekî dawî danê ku zarar deke ve vê karê nakin vê hilberînê nakin Belê rast. yani ter dikin. Ji bo vê yekê jî tê hem wezareta me ê çandîrû daristaniyê hem wilayeta me gelek vê warê danî alîkarî dine cotkaran, alîkarî dine çendevanan, projeyê sedan û sed hibbe, sedan heftê pênc hibbe veya sedan pîncî hibbe yani cotkanan e çêdikin ji bo yê ku barê nêrxê servan kêm be. Belê. Belê ez ê berê xwe bidim mamosteyê xwe. Belê mamoste te dî mamoste Abdulkerîm jî got ji bo ku maliyeta em bêjin êm kêm bibe xwedîkirina ajalan millet bêtir berê xwe dide wan giyayê êm ez wisa bêjim. Yani deman bi giştî lê binêrin erê heta ji destê me tê dewlet jî alîkariyê dide millet jî bi rastî çi ji destê wan tê dike. Lê deman li rewşa hewayê rewşa dinyayê dinêrin bi giştî wek dibêjin ya küresel ısınma heye ev tesîreke çawa li ser dike. Ez dixwazim hinekem bahs aliyê zanistî jî bikin. Yani aliye ereni û neyînî li ser ew qas millet hewl dide tilê dinêrê li hêyek radibe hemme emeka millet diçe newsa tesîrên çawa lê dibin. Ez dixwazim hinekim bahsa vê jî bikin. Yani ana deyî em dimin küresel ısınma ana gerçekekî me ye o ciyana me de ye. Kesinlikle. Ev edî em nikarin inkar bikin. Belê. Çünkü bilimsel tespit, ondan sonra veri güç ya dexuyayın. Dolayısıyla ana mesela em dimin cotkarî, em dimin ziraat pır tiştekî Abdülkerim abi jî bahs kir. Pır bi zahmet de. Yani tamamen di binê doğayê da ye. Di kontrola tê da nine. Mesela îro em li derva em zevîkî dajon piştî wî em teslîmê xwedayê xwe dikin têne mala xwe. Li wir idî çiqa tav hebe, çiqa şilî bibare, çiqa av hat dibe bi gorî wî di ji wê derê idî verim digirî. Feqet bi derê mesela tê bîra me اختیارê me mesela rû diniştin. Cîkî digo hal hev dinêrîn bi gorê berê digo heftekî din şilî dibare. Yan işte dehroy din berf dibare. Yan berf dihele. Yan em herin cot bikin. Tamamen fena değil. İro teknoloji heye. Em de meteoroloji di dünyayı da teknolojiya en mezin jî di desta da ye. Dîsa pire cara nizane ku çad be. Ji bo çi eviya küresel ısınma tiştek sane eveki hindik da zu heva degişti be. Mesela beri de adarı işte em dibin Temmuz Ağustos'da da kesin ne dedi ki teyrok be bare. Teyrok da dinheri tam ev heşim bu ne di hatiye kuvate çınandını dinheri teyrok lexiz ve evate güççü. Zahmetate güç boşe çu. Tabii viyajı ev hem mesela ana mesela ek cotkarî belki me temaşa etkin. Em jwara viyajı bejin vi küresel ısınma hani heye o xebata me o xudana me dve derada boşe neçe em dibin Tarsim mesela. Sigorta Tarsim'i eko imkanı heye kesinlikle gerek güç çekin. Devlet viyadacı mesela alîkarît ke destek dedi. Jisedi şestu haftevi mesela set panot prima ev derkeve şestu haft panotevi devlet dedi. Millet eme gere edi van sigorta haneka çekej bona zahmet avi jboşe neçe. Yani şu boku ev ihtimal heye nefse ajot garantiye. Mesela ya ça etkiletke tiştek mesela tam de dönem avi da nebe em bahare mesela ev heşin de be tam dert keve neheri Sonya adarida em dibin ilk bar son donları. Don lehist ve eraziyete güç boşe çu.
Nikari dîsa bajoy. Çima zaman çiye di. Bona wî bir tesira haneka yani olumsuz olarak maalesef per li ser cotkariyê sıkıntı dertxe. Em jî tedbirê xwe bi gorê wî çêtkin. Em çatkin mesela ana em de üniversite me da, de araştırma enstitüsüye me da çeşitli teze em dibin bi gorê vî küresel ısınma haneka karşı kuraklığı mesela dayanıklı hene mesela hindik meru av bide meru bajo çeşitli wî hene li ser wan çeşida insan emet xevitin abi xebat dikin o çeşitli perxweşî derketine em dî sal vê deraz ji ekol me temaşet em jwara bêjin bira li van çeşitli haneka binêrin o mesela teşkilat mehene mesela Abdülkerim Bey işte müdür yardımcısı bira devamlı her ceman jwara bêjin ez kîjan çeşit bajom kîjan çeşit rinde kîjan verima wî zêde kîjan kaliteliye kîjan daha zêde peretge bira devamlı her jwan bipirsin yani di ciyê xwe da biskinin o çeşitê berê ku ev bikin ji van olumsuziya küresel ısınma pir etkilenmişti. Peki millet dikare bir hati mesela İro me Abdülkerim Bek müdüre yani dengemi diçe ve dikarim bersivci bidin İro jot karek şu gündeki vere kare vere cem ve beje ya az dixwazim falan tişti biçenim un re nişani me bidin yani un ende ziyare mühendisi xwe dişinin bawan. Edibe hanım. Keremkin. Yani mamuste meclite gelek rindgot devi sabe yani devlet îro tarsî maniye hatiye êdî cotkareke me dikare perê çayeke heywanekê xwe bi sîvorta bike û riskê xwe sıfır bike veya perê pazekê dikare geriyê pazê xwe hemî dikare sîvorta bike. An êdî devlet dibêje yani sıfır risk kabul nakin te tê werî êdî nezanîn helberî nabe yani hemî warê cotkarî danî êdî zanîstî şert e yani cotkarî û helberîna heywanê yani ew qedar ku girîng e ew qedar ku mühim e ki êdî yani ez tabi bila bexşînin yani geleke yani hewalê ew insanê ku ümmî ew insanê ku xandewaniya wan tinebe yani êdî geleke hewalê wan nebe yani ew insanê zana ew insanê xanda ew insanê ku gorî hesib û kitêbê vê karê dikin geleke êdî vê warê danî îş bikin kar bikin helberî bikin lewra hem ev Covid-19 sürecî hem ev herba Ukraynê da nîşan ku yani insan her roj bi füzayan bişne heyvê bişne uzayî jî heta ku fizyolojîk ya piyavan wihaya wana hewceê xarin ve xarnêne hewceê cotkariyê hewceê çandinê ne hewceê hilberînê ne me vê biçavê serê xwe dît yani millet tê dünyayê ew devletê ku em bêjin süper yani kene çi halê ji wî ki îro devletekê ji bo wê ku em bêjin aliyê askerî û aliyê aborî û aliyê siyasî danî ku dixwaze xurt be hewceya berê aliyê cotkariyê danî xurt be aliyê yani gıdayı danî aliyê temînkirina xarina insan û heywana danî geleke xurt be bi ser xwe be bi azad be. Rast Çünkü ev yek evî danîşanê me. Belê di heyama wek got şerê Rusya Ukraynayê de ev koridora dexludan medî çiqasî giring bû çawa bi em bêjin pêşengiya Tirkiye vebû dema ew agahî yani jî dibêjin ya bilgî destê insana de bê ew qewet û hêz destê insana de bê yani ew dewlet wê bi hêz bê wek got lê min jî ev pirsî ez dibêjim îro cotkarek werê em bêjin bêje ez dixwazim filan tiştî biçînim û berê wê jî baş bê dikare bir hetî serî li we bide yan ji hûn ende ziyarê xwe alîkarê xwe dişînin belê bibexşînin îdû niha mesela internet siteye wezareta me heye internet siteye il müdürlüğü me hene tarımsal araştırma enstitüyü me mesela wanî heye bi berê xwe de te çar welayetan û hemî qezan teşkilatê me hene û danışman tarımsal danışmanê me hene her danışman bincî û şêst heb çandevan servan qeyîtlîne ew danışman diçin wan çandevanan yek û yek zanîstî didine wana û gorê wan jî tê wezaret heme yani ücret para hak dete wan danışmanan yani
چندوان کو بخواست بن سری چیزی بن ایلو تقیدن هری سری چیزی کو شبانه که دیرک اینترنت خواهد که و görüntülü کی بخواست قرار ایده لورانی خبر بده دما yani interneti ku وزارت چاندنی و دارستانی ku sitaya veken sitaya il müdürlüğün veken sitaya üniversitenin veken çıkah bخازن دکارم بیجن نزان استیه. ایده و دوره دانه yani گیشتن نزانیتی نپرسیدی که. کسی که بخاطر تشته که بزن به yani gelek insan و gelek تحد دکاره بیجه زان استیه. بله راسته. باشه ماموستا پرسه کاتی از دیج ماموستا خو توران بک پرسم ماموستا جرحه اجمره ممت تونجا شاندیه گوتی روز باش صباح بخیر از گلک سلاواج میبانه تر دشینم دبیجم ماتتکاری بپرسیج بو گنم ilaca pas gotiye nazanım belki on baştır zannet feyde he antune. Aji selam ve hürmeti hoş Mehmet Tuncer Beyratkim spaskim. Ana genim mesela vate emdajon özellikle mesela ana dehne ki pere bajarı meda evci rahmeta xwedê em dixwazin ku bibare ku watê şilî baran pir bibare di wê derê em pas dibin di nav genim da pas çê dibe. Tabii ki di piyasê da ilacê ku ji pasê ra dibin wan ilaca jî hene. Fakat hêca min tiştek ku bira wî tiştê ji bîra nekin. Ew ji viyaye eva Tarımsal Araştırma Enstitüsiyê me û üniversitê me genimê ku ji pasê ra dayanıqlî wan genima ana çêkine. Tovê wa bilayê baş bine. Tabii çeşitî teze ku tovê wan ê ku ji viya ra dayanıqlî hene. Mesela insanê ku watê genim ajotibe ege vî tovê haneka girtibe viya ajotibe pas li genimê wî naxe mesela. Ê cînarê wî genimê ku ji pasê ra dayanıqsiz ege wî ajotibe pas lê dixe ew jî zirar dibîne. Feqet diyelim ki pas lê xistî ilacê wî piyasê da hene feqet gere viya diqqet bigire di zemanê wî da gere wî ilacê bavêjê. Ege pas gişt genim gişt girt û pir zêde bû ew çiqa ilaç bavêjî jî jera fayda wî çê nabe. Feqet di zemanê wî da ege teqîb bike û hêca me got him di internetê da him di sîte da him jî bira direk here hevalê me gişt wê derîne bira here rûnê bana çawa wan bixwe dunem fena dunema berê nine yani berê insanê me him nedixwastin him jî hinekî tirs hebû yani digot ezrebe ez herim mesela işte tarıma wanê acaba ji mir dibên çi îro hevalê me li wan dera dixebitin xwedê giştka razî be yani heştê û yek bajarê me da hane sadece wan nine. Here wê derê kî here rûdinê çawa wî didinê qehwa wî didinê pêra mihebet dikin persîna wî çi be heya ji desta were gotina rast jê ra dibe rêya rast jê ra çê dikin û ew jî çep gorî wî ege karê xwe bike zirara wî kêm dibe. Dolayısıyla ji bo persîna wî kesinlikle bira çeşîdê teze takip bikin wan çeşîda bira bajon piştê wî jî ege çêbû û dîsa here bi hevala ra kîjan ilaç di wî bölgê da jêrarin de wî ilacê xwe di zemanê wî da feqet bavêje înşallah zirara wî kêm çê dibe. İnşallah ev dedî dibe ilaçkirina ya ziraatê yani gelek cara çi dibe zirarê didê mesela mahsulan mamoste tiştek wisa heye em bêjin ji bo nefela nav genim werê xilas bibe ilaç dikin ew zirarê didê genimê ku jûr derkeve yani ev mesela filan tişt ola ilaç pêveye em nexwin em baş bişon nizam êdî em diçin bi dermana wan fêkiya dişon ev zirarê ku wisa zêde didê me mamoste yan di gor wê navan ilaca çê dikin. Yani em aha bêjin Edibe xanım ilaç watê ku hîna ku derneketine piyasê evan ilaca temam di kontrola Tarım Bakanlığı'yê da derbast bin. Gişt di testara derbastin. Em ser genim dîsa mijûl bin ilacekî ha ji bo em dibin zararlı böcek dibin ya hem ji bo wî hem ji bo mesela gihayê ku em naxwazin navda derkeve ji bona wî ilac em davêjin. İlacê ku davêjin nav genim ji bo wan gihayê ku em naxwazin sadece zirar dide wî gihayê zirar nade genim. Ku watê zirar bida genim
bakanlık ve ruhsata haneka net day. Çünkü evana güçlü testa da derbastı bin. Ya dönema bereda mesela disa tiştek haki hebu. Herkes herci hem adı şu endüven merdiven altı üretim he ya. Düşün şu an dera ilaç tahanin davetin ija gelmevan güçlü şevti zırardı daha per zırardı ditin. Fakat iro dönema da her tişt vasa edildi beni denetimi da beni kontrol edaya. Yani hazara yeki belki tiştek haki çenabe. Güçlü de testara derbastı bin. Düşbonavi milleti me cotkarı me ege ku ilacı daveje her jiyevi jiye rast o ilacı kujera tavsiye kirne ve bive baveje ziraravi çenabe. İşte din jiheye. Mesela milletime da aklevi da aha çebiye. Diyelim ki iro em insanım mesela bir avahaneka envet khun. Ez iro şuşeki avve khun cumara faydavi çed betkhum. İşte ez via du şuşe khun cumara be zirar. Ya midamı deşi ya ev deşi. Evaji aynı hakiye. Milletime braviyajı him bivin. Mesela de servi ilacı nevesiye. Dibe de donume ki akasa vi ilaca gere bavejiye. Evati vi ilacı be daveji çünkü emana le rast hatine. Dibe ya bu sesinek zede bave mi? Bıra güç bukuşe, bıra ev nebe. Tamam. Baştır tesir bike. Ya kardeşim endüğün ha vi ilaca haneka haya ne hati destete de bine kontrol adat, bine evara eva güç gotiye aka geren bavenet. Çıma zede davi. Yad ve em zede vat zede daveji ziraravi dikşine. Em jibona vi ben. Yani her tişt bu kaide, bu usul o eva vi çiye ölçüye vi çiye kori vi bavejine. Eğer tişteki usanekin eko rusati, eko civi hatiye karine, bavejine qethen ziraravi nadın. Fakat em de ciye akidat ben branne, em ilaç navin. Çünkü ilaç çıka ev bu kişi disa em kalınti de ben ya. Kalınti te da çedi be. Tere ilaca. Em özellikle feki, mesela zaremet bahçeme da hafse hal dareme hene, feki te da ne, zaruçın duhun. Ziraravi çedi be. Jibonavi, mümkün mertebe feki be ticareti ha. Elde ve derada bırak işte per ilaç milat işte naveni bırak doğal bin. Bırak kurum tedavın tışnave meru kurma dert kadar davice. Aliye di bu kanal sen. Tabii Avrupa di usat be yani insanı imkanı yuheben di per servanat için. Jbonavi ziraravi tine yani. Baş. Em bejin ligor qararavi em bejin ölçüyavi mamustemet beje de maun bidin inşallah ziraravi çana be de mezberi xodum Abdülkerim bek en hama baksa ilaç kirne kir ya edit dedi ilaç kirinci bidronan tenkirin bigerek tiştenipsa tekniki tenkirin luane rewşa derman kirna zeviyan çavaya mamustetet karenek basavi ki بله وانی جت چندوانی ما بریه کو مثلا ام بیجر tabi Hindizan'ın codkari cor be cora. Yani hububat ayrıya, fiki ayrıya, yani cor be corun. Jibuyu ku fiki beta ilaç kirin, mesela jibuyu ku sev beta ilaç kirin. Vakti ku ilaç kirin liba sevi. Yani elma iç kurdu em bejin nehati hiç vakti ve nehati em fenomen em dibejin fenomen tuzak em bahçan da datinin u demek u parparinu ve derkeve em haber dedene çandaman ekha hamiyan em jwana mesaj dişinin em yerel imkanlarla vasıta muhtaran vasıta danışman ekha vasıta yani hemi mesele fa em vara haber dişinin em bejin hünni vi vakti hatta vi vakti vi ilacı bavejin afqasa bele yani em beri çandaban ekha ve varidani agahdar diken eşka mamustani mecikut inha vazarata ma sadan pinci hibe sarkır sarkal khamme şubesiye makine kujubu ilaç kerni pürverzaturan yani sadan pinci hibe dedede çandabanan yani bes bila çandaban baxazın çandabani yapa zanisti bigen vezaret ama hemin meferan juvanani yani peşkeş dike bes bila baxazın
بریم گلک سپاس کن مامۆستاس چەند پەیاما بخوێنم پاشە موزیکێکی دیسە گوهدارکردن بەردەوام بکەن ji موشیا ڕاست بێک لە ئەڵمانیایە ji milletê موشێرە سلااف شاندیە دەبێ هەمشەریە مەلورە سلااوێتە سەر سەرا سەر چاوا مامۆستایان بێژن دیسە ji رحایê ji me re gelek silav hatine Abdulfetta Muhammed Abdulfetta ji me re dîsa silav şandine gotiye ji موشێرە û ji wanê re silava dişînim ser sera ser çava silavê te em bêjin roj baş Edibe xanim gotiye ji bo doktor Turhan Karahan Bey ez gelek lava dişînim gotiye dibe dengê bi min nas tê dibe ku zî nas bikim em jî silavê xwe ji were dişînin em bêjin ez barim gelek ez nas dikim wisa xuyaye hûn li herêmê geriyane normal e ne wisa em bêjin bajarê Tirkiye giş geriyane باشه ام گرک سپاس دکن پیام وطن از دیسه بر خو بدن پیاما اكون زویا دچینن و ام بجن فیکیا دچینن ام بحثوان جی بکن و کارم پرسه خو بپرسن لو رمدو انسانن هجا دیتنه جاره کدیم نکارم فرصت ببینم belki کرم که ام حکمت بکشی دنگ گهداری بکن پاشم بردوام کن من خوندakir wan çavên te de hezkirin ateşine de wan çavekilke zinde zerbade ji min dur here westene binim wan çavekilke zinde zerbade ji min dur here westene bine derabe here wan çava durxe dujmin ve gere her bir jangektir şuru xencere hezar car kuştim jivi havre her bir jangektir şuru xencere hezar car kuştim jiyek avre min deşe berda terbum evine ez kabul dikim ve durketine çave min korbe neveditine rabetu korke westene bine çave min korbe neveditine rabetu korke westene binim derabe here wan çava durxe dujmin ve gere her bir jangektir şuru xencere hezar car kuşti jiyek avre her bir jangektir şuru xencere hezar car kuşti jiyek avre her bir jangektir şuru xencere hezar car kuşti jiyek avre گرک سپاس کن ساعت خوش مالا تا آواز بیجیم دنگه و هر لدنیا بیزه ماموسته خود ترهان بکرین بردوام بکن به ماموسته پر لسر مثلا پاندمی و ملت دی بچوت کاریر مجول بفلا ما بحثا و مسئله کر مدید که دوی هیامده ملت دی بالکون خو کسی که حوشی و تونه نجی بالکون خو و کم بیجیم سرای بچوک چکرین د ساکسیان د جان د چکرین پاندمی تاثیره که چا لسر ام بیجیم جوت کاریه کر آنا پاندمی خواده نشان نده پر امتحانه کی مزن بو یعنی bütün dünya خست امتحانه کی وسا herkes بخوا varkılya ça bu ana mesela teyin emdüven pandemi mejerat işte Covid-19 Covid ka kesi ne diyorsan ne ana mepçave xwe eva Covid işte çiye çane me ne di fakat
hayata me alt üst kir agiştika. Yani tişteke belki pir biçuk bu le tesirawe ji cihane ya fakat dünya imtihan kir. rast. Herkes cihadas kini, seyahat kıskinin, o alışveriş, ticaret, ithalat, ihracat kıskinin. Tabi inşallah jivra şunda tişteka ki çeynabe. Jime dur be insana. Jime giştkara bu derseki mezin. Tabi jiyana insana da pandemi le her cid her sektöre da etki ki pır zede kişan. Fakat etkiya en mezin jî dîsa tarım eda bu. Devleti en mezin jî çünkü me sert kir me didî de aliye gıday da pır sıkıntı kişandın. Mesela deyid gotin rafada da markete da tişnema gerçek evet tişteki Ev rast. dimen hamil ser ekran editin. Tişteki rast bu fakat de Türkiye'de hamd şuadara de seriya pandemiye da kuviya hadi hema ve tişteki zede te xuyayın tedbireki usa xoş kirtin yani ji serokeme Cumhurbaşkanı haya beni giştika de üretime da ne hiçten sıkıntı çeybive. Mesela duy dönemede menet iş insan derkebin derva. Çünkü yasak he bu. Jboy salgını. Me tek yasak ki mesela me istisna gır jikira jotkarara. Me go insane ku jotkarit ke insane ku ziraat etke van insana gered mala xwe da rûnenin bi şeklekî tedbîra xwe bivînin ol ser vî tedbîra haneka gere herin cotkariya xwe dewam bikin. Ege meviya çênekira vî ewaneka sıxıntıkî pir zêde divra da jî çêdibû. Ji bona wî tedbîrê ji me re bu menfaatekî pir zêde û xweşayî çêbû. Di süreca pandemiyê da حیشته و یک باجار ترکیه دا کس نابجه متشتکی خواست و تشتی تنه بو یعنی من ندی یعنی چون من نکار بو بستانده تشتکسا چه نبو فقط چقدر تدبیر بستینیجی دیسا قوات ticaret via global ticaret dibin vate çe nebe ister istemez etkilenmişti. Mesela hecame bahsa diyelim ki Ukrayna Rusya savaşı xadevici dafke xlas ke inşallah lekudbe cem kidbe dino diyaneti ve çedbe yani insanın gışatına herkes çüyeci ki malu var ve xrabiye işte ki naxwazın daxwaziya meşxwada daime eve van tişte anekal serriye dünyayı gış xlas bibin emut xwazın koridora tey endwen genim duy döneme da pir hat qıser dîsa ege mesela Türkiye Cumhuriyeti ege wî irade nexista ortaya duy ser wî xebatê çê nekira de özellikle mesela heca dîsa dibêm ya em de memleketek wisa xweş em jiyana xwe dikin hinek tiş li ceme sıxıntî tune ji me tirî li her cî tune wisa nine ege wî koridorê ve neba wî genimê neçüye özellikle aliye zaten birçine xwedê yardım ke ji wan re hinekî Afrika ülkesi wan dera ji birçîna yekcar dimirin. Îja wî koridorê watê vebû wî genimê çû wan dera hinekî rahat bûn. Hatin dîsa ser pandemiyê pandemî ji wî aliyê haneka jî pir sıxıntî derxist. Feqet dibe ya musîbetekî ji hezar gotinê baştıra rastıra. Çiye viya? Pandemi viya nişane medda de pandemiye da mesela endüben gıda milliyetçiliği endüben de dünyayı da gıda milliyetçiliği teze despekir, teze çebu. Çıma çebu? Millet kış neheri ha eva ege ez milli tarım, yerli üretim ege ez çeynekim وی خباتا خو لورا دوام نکم سبه رو تشتکی آکی چه به از نکارم جکی دم بینم مثلا پر ülke heneki tişta yasak kırın ne işten bişinin İhracat ve ithalat yasak kırın çıma go ege vi tişte haneka bişinim sebe milletime sıkıntıya viya dikşinej bunavi pandemi meraj aliye viyale da heneki derseki rın çekir ana pişti pandemiye politika li ser tarımê li ser xebatkarê li ser cotkariyê pir degiş bû ol ser xweşiyê diçe yan. Bavayekî baş devam dikin. Ege em ya devam bikin wî dersa xwe em devamlî bixeftin tiştê xweş çê dibe. Feqet em ege ji bîra bikin
دی چای هبه پاندمی خلاص و ام بیژن ام ساتب خرابی چه به انشالله دین ورینه و خدا نکلی ام انسان دبی کو تشتندن جی بقوم kesinlikle merun nizane de dünyayı da ki janro çedbe yani di sa dünya buya ciki vsa bere mesela le ciki tişteki çed bu meru belki mehki din şunda saat kır ve lor tiştek çebiye fakat iro de dünyayı da le ki jan coğrafyayı da en küçük tiştek çebe aynı rota dinleri yan de evet da ya faiz zede biye yan işte tesirli hevdeki yani tesiravi aynı dakikada de dünyayı da çıkan insan henele giştka tesir geç bonavi gere meru vana giştka şu arab derse ki bu gori planı programı xwe çeke anajı evavi rıntçe İnşallah mkhira nekin yani zirara pandemiye emtkarın hındık bıkın Fede ya em şart tişteki dersa baş bistinin nefse. Mesela doğru yani. Ez beru habet mevane kamilin pandemiye de lur rewşa çandiriye çavabuye Abdülkerim Bekem bepirsin de he ama em bejin pandemiye de ama musteme tişten geleki baş gotun gotun edi politikacı görin çandini avani bi çavayı berdevam kir ve hayame ve çe xabat kirin em bejin yanji jotkaran xabata xabar devam kir yanna. Bire devê mamosteme sabaş, xa mamosteme yani ani zaman çavan ku mamosta gotiye li wanî jê tê aynı. Tabii ez wiha birêjim. Yani cotkarî û çandinayê gorî keyfa insanê nayîte sekinandin. Yani te nikarî bêjî paz wala pandemî heye ez nikarim îro werim gihête bidim. Tu nikarî bêjî zeviyê wala pandemî heye ez nikarim avate bidim. Ji wê yani ji gorî keyfa insanê helberêna cotkariyê nayîte sekilandin hemî dunyayê jê tê wekî. Şa mamosteme got yani ser gotina mamosteyê de gerek zêde gotin nerinda gerek rind anî ziman. Li wanî jê tê aynî wekî dîsa cotkarê me me destûr davan dîsa çûn hemî warê hilberîn danî cotkarî danî me destûr davan ewana çûn yani bi hilberîna xwe devam kirin. باشه به ما مستوی دم بردوام کم پلیسر مجار نوسا تکنیکی هنگی سکن این هنگی جدی هیا ماما پیشی ام بهاره ام جنی مالی چیچه کاکولی کپر حزد کن ما مست ام بوار مجول دبنم چا کن زلام دچنه ایش ام جل مالی آن جوانی شابکن ام توصیه چوالوام بکن ام هنگ استخدامم بحثا بکن بريتي بيرامن دايكا من دغو صالون تشي نابي وصابو يا جماعة بهتر جوي حز ذكر يعني ما ذكر نذكر براي من او بتشك شكا بحمدوي ما جيام قيامت راك جوي حز دزانم شي كلي كامبر حز ذكر مثلا بلا في شاقيده تش بتشينن درماني وان چا بكن نظام هند بي چاي بكن بر هند بي اسبرينا بدنه ده تشتنو سام ذكرن يعني باقي شاشه تي بيرامن ما اسبرين ده بر تشيكين خو ما چاي والد كره بروان يعني ام توصيه بكن بلا كيجان كلي كات كيجا هيام ده Ana meheca bahsavi kir di insanê me maalesef yani eva tiştekî xwastîne ne xwastiye ji gunda ji giş hatine bajara em dibin metropol hatine metropola ketine nava xaniyê sade beton em dibin yani ketiye wê derê di nigê wî پر جاران بکی خالی نابینه والله آخر نابینن گلک جاران راسته دهندره مالا دا یا ساده جنا میر گش ام گش وسان ام تنی مثلا جی خباتا خو beton ام خباتا خو چ مال beton yani tişteki ku em herin te em bin vücuda me elektrik toftke وی elektrike gere em nige xwebdin ser xwaliye ku wî vücuda me derkeve eger der nekeve Evjme radbe stresekî dibe sıxıntı em dev dorê xwe da bihêrs dibin tamam ji bona wî mecbur dî insanê me jî wî daxwaziya xwe mesela em giş xweliyê hatine ew me xalqan me xweşxweliye dolayısıyla xwelî insan devamlî dixwaze tabii dixwaze dî mecbur mane di balkona wî hebe balkona xwe da yan salona xwe da bi gorî imkanê xwe ew ê çîçekekî tiştekî ji xwe dayne wê derê ji xwe re bûyî meşgul bibe. Ha, ji bona wî em dibin mesela bahar hatiye di hindir daye tabi gere vî ewa haneka nekin, vî xetay haneka nekin. Hinekî pir zêde li ser wî ku dişxulin diçin kimyasal em dibin, diçin kimyasal davin, wî kimyasalê
de hindar malê daye zirar de herkesî. Bira Evet. tiştê wisa nekin carek. O di bahar hat mesela çiçekê mesela wa li vir jî heye. Evet. Van çiçekê ku canlî di hindarê malê da bira xweliya wî dêgişkin. Seri çend mi hamamus? Tabii tabii. Seri çend Mesela rojan? bu bahar mesela xweliya ku di hindarê em saxsî dibin ya. Hindarê saxsiyê gişvala dikin. Ji sê perça ji sisiya yek xwelî normal ji cîkî hema ji zêvîkî cîkî xwelî bînin. Ji ya yeka wî em dibin mesela kum bîne bixê. Yek jî torf em dibin dikare hazır olarak bistîne. Evet. Zemprojan. Ji sisiya yek ewa wî bixê xweliya xwe dêgişke. Fakat watê xweliya wî dêgişke jî ji bo heşareta ji bo ewa em dibin ku ê pir kimyasal têda tinin baxir içeriklî ew hene. Bi wan re sterilizasyon bikin. Yani wî xweliyê di wî re derbas kin ji bona tiştê heşere nekevin navê de. Çünkü di hindarê malê da ne. O anaka di ewa da ciyê em zirayî ilaç difroşin wan dera da ê ku kimyasalê hindik wisa em fis hene ya. Ew hene mesela royê carekî yan di roya carekî wan fis hal ser ew bikin hem xweş dixuye yani hem parlak dibe xweş dixuye hem jî nexweşî û ew jî nakeve navê wî jî çê bikin wekî din hinekî ew em dal dibin yani Çıqlevi. çiqilê wî jî ê ku zêde ê ku ha ew bûna wan jî bi evekî rast çêkin mesela. Car he mesela em vî xetaya haneka jî dikin mesela çiçekekî me ew di nav pêkiya da jî wisa ne nexweş e tu watê herî wî dara nexweş wî çexilî wî nexweş di bi meqesekî jêkî û tu wî meqesa xwe bivî dara sax. Di wî jêkî wî nexweşiyê tu ji wê derê dibî ciyê din. De kulîl kandejî ev heye yani tedît bir bulaşma. Erê Ça gerek de ya insan jî awan de dikkat heye. bigre. Mesela ya jî ça dikkat digirin. Eva sivîkî mesela bide destê xwe hinekî ew baxir preparat bavê jê nava avê û dene wî mesela jêkir wî meqesa xwe carek nav avê dake başê bibe darekî din jêkê ew ça wî sıxintiyê pir çê nabe. Feqet milletê me viya pir dikkat nagire. Mesela Deyî berê me digo îmece. İmece tiştek xweş e yani me ji hevra destek bibe yardımcı be feqet eva sıxintiyê wî jî hene. Mesela îro diyelim ki me makinekî di eraziyê xwe da yan di budama xwe da me ew kiriye çêkiriye. Ez watê tu werî cînarê me tu wî bivî nexweşî di nav eraziyê me da heye. Tu watê bivî eraziyê xwe tu wî sterîze nekî ew wî nexweşiyê tê eraziyê te jî. Ji ber vê jî ev Tabii mesela ana deyî hêca me pandemî mijûl bû salgin ya em din çiqa zû hat. Çakî zû hat. Berê mesela ji ülkekê heya cîkî din yek biçya bi meha diçû. Rastim. İja anaka mesela li Çînê nexweşî derket ji wir yek li uçaxê sar bû hat cîkî din nava 2 saeta da wî nexweşî ji wir Derbasî bi hezara kilometre çû cîkî din. Dolayısıyla vana jî dikkat bigirin. O çiçekê malê devamlı birat hindarê malê da negirin. Yek cara ciyê ku tav lê dixe mesela bibin wê derê bira hinekî biskine. Yek cara watê hewa germe bira derxin derva hinekî hewa bistîne. Çünkü devamlı hindir da be dur da jî. Heş dibe yani. Oksijen jêr lazim e, tavik lazim e. Van tişta dikkat bigirin. Hem de malê da wî daxwaziya xwe dikarin derva wî meraka Dilê xwe xwe rahat derbas kin, bikin. e. Dilê wan jî rahat dibe. Bu wî şekla sıkıntı çê nabe inşallah. İnşallah em bêjin. Me behsa masiyê kir me neşt Abdulkerîm bek behsa masiyê wanê bike bila ji me re behs bike paşê me yê bişînin. Abdulkerîm Yücel me got masiyê wanê te got bi nav û dengên ka taybetiye masiyê wanê încî kefalî te got wextê waye. Hinek behsa hilberîna wa bike niha êdî ez barim wek endemîk e jî rewşa masiyê wanê çi ye em hinek ji wan bipirsin paşê jî em ê xatir jê bixwazin. Bele. Masiye vane yani nefşeki masiyan endemike lavra behra vane behreki sodaya gore normali naba behra vane dane geleke tizindi nejin lebele be hikmeta xade masiye vane behra vane dane jiyana xa de dominin tabi ev masiye behra vane masiye ava şirinin جوبیه که دما کو وقتی کو تخصی خطابین به روباران و چمان دانی به جور دهل کشینن
و هم گوره توریزمی یعنی گلک یعنی برچه آوان منظره که گلک خوشت خیان و دچن آوان دانی تخصیص داویجن وقتی که تخصیص داویجن نکارم برابن و انسان ام بجن کو نزان و وقتی تانی کو آوان بیلی که ایدی نسلوان دقلینا جبریه که وزارت ما به نو 15 نیسانی و حتی 15 ترمه نیچیر کرنا ماسی وانی قداخه کریا جبویه که جتی ما این سال طبی محکی بیشتر دانی ما تبی به هف قار ایشی خواه یعنی تبی جاندرمه و امنیتی و مختاران بلدیان و مدیریت مایی قزان مطبع وانا جوین چکر هر کسی کاسر وی چه دکه به واردانی و بکه و وزارت مجید 15 پیقاب و عربه یعنی به واردانی تحسیس کنه ام یعنی 7-24 yani şav roje xwedê ji bo yê ku ev neyne nîçîrkirin ji bo yê ku texsî xwe bavêjin ji bo yê ku pêşeroj danê zarê mecitê evê bikarin vê van masiyan bixwin ji bo yê ku koka wan neyê qalandin û ji bo vê yekê xebat em heye û tabii em mekteban da jî tê ji bo ser vê yekê zanîstê didin perwerdeyî dine zarokan و ام دخوازن گلی خواه بلا نواوی وحدانی ماسیان نیچر نکه نه باشه ایشالله بیشن ملت دنگه و بیست بی بلا او ماسی و کوی گوتی بگن نفشه پشت مجی عبدالکریم یوجل علی کاری مدیر چاندنی آوانه ام گلک سپاس کن مالا و آواج بابان آگاهین هیجا روژا خوش ببینید روژا خوش به اجت سلاف و خواجوارانی و گلیمه حمیانانی و حمید و کارم رای دشینم و حرمتی دکم سرچاوان کریم بی روژا و بخیر به حوالی میوه دریجی گشتر سلام و حرمت ملیف که خدا یاردمجی و انشالله اما حمیانی انشالله اجت سلام و حرمت خواج و حمیانه پیششت کم و سپاس دارم evet ben beşin roja hoş merhaba ben müzik ki berdevam kın taşı ama mamustema Turhan em berdevam. Tamam. Ben peşi bera bahsa muşekir ve gam yarne bitlisi. Tamam. Ezbarım jur her merdine jinabe. Hemşi de bekerem ki. Bejin Türkiye Bejin Bitlis'te 5 minare. Hem Bejin Bitlis'e Çemukani. Avalemici go Bitlis'te 6 minare. Ali Ekber Ergün. Evji guheran diye. Ve stran guheran kamli guhdari kın. Suka bitlise çale vere lavi suvere bibimda çilne vale vere kurban tuvere bibimda çilne vale vere bandu Duazim verim bate vere lavekte vere Reydure pırgedare vere kurban de Reydure pırgedare vere kurban dewe
cebinde yok beş para. Beri gel canan beri. Bitlis'e Cemukani Verelavik devere Cemukani Serdani Vere kurban devere Cemukani Serdani Vere kurban Dukhazim verim bate verelavek vere Evçengu çıl zali vere kurban de Evçengu çıl zali vere kurban de ساعت خوش به دنگی و هر لدنه به دسته و هر دو علیان شی صعبه دی مصاده بیجن Hersi Ali. من آبی تجی جبر کربو علی. علی حکمت من سپاس دکن دنگی و هر لدنه بیش دیار بکر پیام جمرات دیه نورشین خانم شاندی از لاوت سر سر چاوا دبیم هر تم 24 ساعت البته تماشا دکن پیر عامل اشتریته کردیه پر حز دکه سر چاوا ام سلاو خودشین ام تن دسته پیراته ام جی سلاو خوش دیار بکر همیان رب بشینن دیسه واتساپ از بردوام بکم جالمانیا işmere silahlatına ser çava. Nabi hoş benimsin hem bizanibin. Tabii İhsan alan bekçi de bir ezbitlisi mesela bitlisi spastikım gotiye. امجی سپاس کن مالا آوا از دی سبیر خب دم ماست مجار پرن وقت هندکه ام دبی 2 ساعت هرتم میوان مسری عود دبی 2 ساعت چا در بس می پاش زو خلاص تبی جبر وزی چند پرسیم سام بیجن کوملت بهتر بالاوان بکشین تخوازم بپرسیم مسئله آوی ام آفدانی چاوا دکن دجوتکاریه ده هنکم سربه بسکنن لورا وکی وگوت تدی آفدان ده هنجاره مسام بردایی دیچه مسام بیجن به وجه مصرفه گریه بده از بیم باش بکرم Yani ana jiyana meda son demeda jiboy israfı herkes hebat ekitke. Mesela iro mesela de eva Emine Erdoğan'da çeydibe sıfır attık en bebeğin. Pırtıştaki projeki pırrında pırxoş ege enbiya bidin devam kırın tabi. Biştevi liser ave av ana hayata meye emgiş ave hatine. Dolayısıyla jmetri ana çemu ev derbastın endibin vi avahaneka ke xlas nabe. Çahibe çem. Dawiya vetine. Her tiş ça dawiya wi heye dawiya ave jî heye. Em herin bajarê me mesela aliyê Mardinê elwan derajî şixulim. Berê eva 15-20 sal awel watê mel Mardinê medgo em sontajekî lêxin em zeviyê xwe avdin. Med 30-40 metra da me lê dixist ava qîma me bike wî avê derdket û me wî avê zeviyê xwe av dida. İro aynı cî tişî avê lê dixî ji 400-500 metre anca karî wî avê derxî. Farka pir zêde Tabii. Dolayısıyla eva van gösterge haneka ji me ra pir evekî dersekî zêde gerem jê derxin. Çima? Ana ava ku tu ji 30 metre derxî zehmeta wî, enerjiya wî, maliyeta wî ayrı ye. A ku tu ji 500 metre derxî pir ayrı ye. Tu nikarî perê ceyrana wî bidî. Aka ku zêde ceyran diçe. Ji bona wî ana av ji me ra pir duyê. Hêca Abdülkerim Bey jî behs kir. Ana Tarım Bakanlığı mesela ji bona ku israfa avê kêm bibe desteka em dibin basınçlı sulama sistemleri alikariya wî dike destek dide. Ça destek dide? Ji cotkar ara dibe, cotkar dibe. Ête dibe mesela tu îro genim dajoy. Yan darê te fêkiya hene
جوی آلیکاریا ترا چقا malzeme avê lazımın em yağmurlama dibin, em damlama dibin, em pivot sistemi dibin. Di kîjan dixwazî, kîjan ji te re baş e, tu were wî teşkîlata xwe li wê derê Malzeme çêke mesrefa te çi biye nîvê wî ez didim. Yani em diwin %50 hîbe. Nîvê wî ez didim, nîvî jî tu bide vê dera çêke. Ji bo çi vî desteka dide dibe av kêm dibe. Em çi qat Teşke salî ziyade dibe. Kesinlikle. Em çi qat herin mesela ava îro sibê ji sibê daha zêdetir e. Sibê daha kêm dibe. Du sibê daha kêm dibe. Em gereviya bizamin. Ji bona wî mesela em salma sulama dibin min lehzek perê jî got mêrik bêra xwe de destê xwe temam av çaheve jor da tê wî avê dide pêşiya xwe ew him zirar dide zîrata wî xebata wî him jî wî avê vala diçe. Îca ege wî avê bûyî şeklê na bixe hinderê boryê û bi yağmurlama yan damlama sistemî bidê him wî nebata wî diharin wî avê dixwe. Mesela watê me salmet day av diçe tavlê dixe him hinekî barlaşmış dibe hinekî jî diçe av xilas dibe. Wî darê me yan wî gelimê me ji wî avê pir menfaet nabîne. Îca watê tu damlama yan yağmurlama bidî av yewaş yewaş diçe. Dolayısıyla wî avê menfaet dide me. Digê kokan jî ne wisa yani wek ser erdêna şimtê naçe. Mesela ez ew xwe bêjim ez watê belkî diyam lu bavê min jî mutlaqal me godarî dikin aga temaşe dikin ez destê wan radmîsim. Ez watê teze çûbûm üniversite mesela med ew xwe da med sebze dajot. İja îsot özellikle zû eş dibûn. Zû eş dibûn. Ez watê çûm mamosteyê xwe pirsîm got ya em mesela îsot dajon û zû eş dibe eva çi ye? Gonçakî av didin got em ev çê dikin, arix çê dikin û di hinderê arixê de em evî wî datînin. û avê didinê got av çakî wan didinê got wela av tê heya nîvê wî. Got wan bi destê xwe wî dikuşin. Ev şaşî derket. Got em çav kin got wan evê xwe fîdê xwe got denayne nav arxê. Bixin ser ev sirt heye em dibin. Bidin ser wê derê watê wan av didin jî bira av lê nexe. Av di arixê dî seherê. Ji metrî mesela me nizanbû. Me got heya wî ewa wî av nebîne eva av naxwe. Halkî nebatat bi gövda xwe av naxwe bi koka xwe av dixwe. Rast e. Yani av dibine erdê da diçe. Piştî wî em hatin mesela melwatê ser evê danî heya payîzê mesela heya berf dibarîn dîsa wan îsota tovtkirin dixwarin. Ana millet giş wisa dike. Me him li wê derê îsrafa avê dikir. Çünkü av tu nebû mesela. Rast e. Hem teaba ve hem qehra ve neyse. Zêde bû. İja anaka mesela hem av hindik dide. Hem meyvê wî zêde dibe, hem verîma wî zêde dibe, hem kalîta wî zêde dibe. Ji bona wî em ji milletê xwe re dibêjin qet heyen vî ava hanêka sonsuz nine, soniya wî tê û anaka jî göstergê me nîşan didin. Hêca me örneka wî da ji 3 metra çûye 500 metra. Tamam. Van watê av didin evê xwe gere mutlaka dikkatê israfê bikin. Yani me gotî israf li her cî gere em pêşiya wî bigirin. Çima îro mesela rûyê dünyayê da em giş dibînin, giş dixwînin yani ana vî telefona reka em lêxin di dünyayê da çiqa bilgî hem dikarin bigêjin giş dika. Belê rast. Di dünyayê da nêzîkî milyon û nîv însan ji zêde xwarinê em dibin obez dibin ya. Bu ne obez îca çin tedavî dibînin, îca nizam çat dikin tamam. 800,000 insan jî ji birçîna xwarinê ji birçîna dimre. Binêr hat vî dengesizliya haneka binêre. Ege vî milyon û nîv însanê haneka diqqeta îsrafê bike û pir zêde navêje sadece qasê ku ewa wî he îhtiyacî wî he aqa bixwe ê din jî derbasê viyalê bike di dünyayê da însanê birçî namînin. Rast e. Yani hevsengiyek ve çêbê. He gere meru dikkat bigire. Piştî wî eva mesela ana dîsa ew derketin eva em geri dönüşüm dibin ya. Ew derketine çok şükür ew hinekî tişta xilas dikin. Ege ew jî nebin van israfa me o zêde em davêjin çopa davêjin eva
ew gişt be nexweşî gişt be xirabî û ser me datê. Rast Ez dîse bona wî gere îsraf di her cihê da, di xwarinê da, vexwarinê da, Cülübergî libasa xwe da, da. her tiştî da gere merû îsrafê diqqet bigire. Çi qat tiştekî hat destê me ra, nimetekî ket destê me ra, gere merû tefekkür bike acaba vî nimeta haneka di destê însanê din da heye yan tune. Ew dikare vî nimeta haneka bixwe yan nexwe. Gere merû vana jî fikir bike, li ser wî bixefte û bi gorî wî hereket bike. Ji wê aliyê da hem îsrafa avê hem wekî din giştik jî pir mühim e. Herkes dikkat bike tiştekî xweş çêdibe. Yani ve de em bêjim bi giştî insan bila heyji yani wext meselê dinêrin wext herî zêde îsrafa wext belkî em dikin. Wext jî çiqas giring e. Wek we got behsa telefon em wextê xwe hemî telefona de derbas dikin. Agahiyên başî hene ê nebaşî em çiqas heyji vê meselê hebin. Ez bawerim di gelek warade em ê înşallah bi ser bikevin. Em însan di dinyayê hemî yani em dikarin behsa wê bikin. Ê baş mamoste wê demê hûn bi xwe ziraetçî ne û ev jî zarokatî ve hûn di nav dene çixwe em behsa aşîkirina daran bikin. Ev jî gelekî giring e. Berê digo em dara aşî dikim me digo ka behsa çi dikin yani dibe wele nizam dara pirtaqanê wê nizanim fêkiyekî dî bide. Me digo qey rastî jî wisa ye. Ji ber dixwazim hinekî behsa vê meselê jî bikin ka cotkarê me di vî warî de diçaz dedin. Yani berê çûktiya me da watê behsa hani ew çapirtin hebû feqet hinekî çûbûn Avrupayê çûbûn ciyê din hîn bibûn. Watê behsa aşiyê dikirin hinekî milletê me digo gunehê digo. Digo gunehê digo merî aşî digo çat ke digo yani tiştê wisa çê de Xwedê çat çêkiriye fena Xwedê. Ama em nizanin yani aşî jî dîsa yani her tiş Xwedê çêkiriye. Aşî tiştekî yani wisa rind e wisa xweş e ê ku bizanbe ê ku ser xebat kiribe vî tişta haneka ji însana ra ji toplûma ra çiqa faydalî ye ew çat bîne. Mesela aşiyê da du tişt heye. Yek em dibên anaç. Anaç ew darê fêkiya ew ê ku çe binê xweliyê ew anaç e. û ê dîharê wî jî em dibên çeşît mesela. Em ser çi bêjin? Em ser sêva bêjin mesela. Darê sêva. Ana darê sêva mesela her cî merû nikare bajo. Çima îklîma wî doğa wî jê ra ew nene. Feqet ku watê em anaca wî ew ê ku çe ser xweliyê çe binê xweliyê ku em wî anaca wî rast tercih bikin ditkarî her darê fêkiyê li wan ciya bidî mezin bike çê bidî mezin kirin. Çima? Çünkü ev bi xweliyê ra mezin be. A dîharê wî ayrı ye. O hinek dîse meseleya dayık bûnê ne wisa anaç we got mamoste yani koka wê baş vê em dikarin her cî mezin bikin. Anaç kok e. Sêv mesela sêvê sor hene, ê spî hene, ê zer hene. Tu watê mesela eva jî aynî bû. Mesela yekî ji me ra ew ça bigota ya ez darek me heye dara me çepilek wî sêva sor e, yek sêva zer e, yek sêva spî ye. Me digo ya her wete çi cehennemê. Xwedê teala tiştekî mucize çêkiriye em ê wisa bêjin. Feqet bi aşiyê vana giş mümkün in. Tu dikarî li ser darekî ama ê ji we ra uyumlî tu nikarî mesela herî ew porteqalê bînî li ser dara sêvê tu nikarî aşî bikî ew hevdû nagre. Divê em bêjin malbata wa yek bê, aile wa yek bê. Xwedê teala wisa çêkiriye em mesela ji wan ra dibên çi em dibên ser çekirdeklî, yumuşak çekirdeklî gorê wî sinifê wî hene. Mesela kî ji hev ra dibin işte sêv, hirmê, ayva vana ji hev ra dibin. Ê ku mesela üzümsü meyve edme ew ji hev ra dibin. İşte qeysî û o êdin ê fena şeftalî mesela ji hev ra dibin. Em bêjin ji heman familyayê. Aşî ça çêdibe, aşî mesela pirê çeşîtî wî hene feqet ê pir tê ew kirin du çeşît e. Yek em dibên aşiya çava göz aşısı. Çavê dara jî hene mamoste. Aşiya çava yek jî aşiya çepila yani dal aşısı em dibên. A çava gere di dünema wî da be ana xweza destê me ra da hema merû nîşan da tu çî çepilekî mesela tu çî malekî tu çî ziyaretê eydiyê mesela tu nêr ya di baxçeyî da darekî wisa xweş heye wisa sêvê xweş pêvan e
O dara te sêvê jî heye ya tiş nagre. Sêvê piçûk tên heye ya Xwedê torpîl kiriye. Lûr mesela ti çapkî di dönem wî da ti çepilekî wî dara rind a sêva rind ti jê jêtkî. Tînî vê dera ew çavê wî em dibên hîna patlamış nebiye hîna vê nekiriye. Tu wî çavê wî bi kêrê aha ji binê wî qalkî wî jêtkî. Radike. Ana da aşiyê da önemli olan qalık yere hevdû bigirin. Watê qalık hevdû negirin wî aşiyê çê nabe. Tu wî çavê ji wî dara rind, sêva rind te derxist hanî. O dara malê te ewa wî çepilî te dîsa ciyê ku tu viya lê dixî te wî jî jê jê kir qalkê wî. O viya jî tevê qalık ve te hanî heva Giran. zeliqan. O em aşî Pêça. bantî dibin yan pêçikekî yani şalpekî perçekî şalpê. Aha lê girê didî bekletkî ku watê wî çavê wî teqiya wî aşiya te girtiye. Eger çav neteqe o eş bive aşiya te negirtiye. Ha te wî aşiyê hanî lê xist o çavê wî teqiya. Salekî din wî dara te sêva ku li wê derê wî sêvê digredî. Yani dema ku bikêr were em dibe aşî ne ku tu diçe derziyekê li dixîne wisa tu perçeyekî jûr tîne Qalık û çav. Ev tu aşiya wêne bi çava dara xwe vedike. qalık û çav ji wî darê digirî dara rin, dara kêfa te jê rahatiye. û tînî li vî dara xwe dixî eva idî wî darê çê dibe. Binê wî binê wî koka wî dara te ye. Ev ya jî heye. Mesela te herî koka wî ji wir bînî belkî koka wî ji erdê te re nabe. Eş dibe. Ew jî heye. Fakat karşı koka te şwe sağlam e. Dara te ye, hêşîn biye, mezin biye. Fakat diharî wî ewa wî rin ne, kêfa te jêr nayê. Tu wî aşiyê lê dixî idî dara te koka wî a te ye. Fakat meyva wî ê dîhar idî te ji kohanî be. Ew yê eva aşiya çava. Yek jî aşiya çepila em dibin dalaş. Aynı dîsa tu çû cîkî darekî xweş kêfa te ji te hanî. Tu çî çeplek wî jî jêtkî tînî vê dera. Tu çepla dara xwe jî kêrê lê dixî serî wî jêtkî aha di ortêra perçetkî. A din jî daha çêtkî. Zirav dike. Zirav dikî o tînî her diya dîsa ha dixî nav hevdû. O dîsa potekî bendekî lê girê didî te watê lê girê da aynı dîsa tu neherî diyarî watê hêşîn bû demek ki aşiya te girtiye. Eger diyarî wî hêşîn nebû tu bizanbî aşiya te negirtiye. Tabii vira mesela carhe dest hene hinek dest ji vî îşê hanekara pir ew e. Bikêr hatîne Rinde wisa kêre hinekî jî tu çî çêtkî nabe. Ji bo nayê em çatkin mesela em ji yekîna em sê hev çepila çar heva lê dixin îdî kîjan girtik giştik jî bigirin ji me re diharinde. Rastlı. Ama ji wan yek jî bigire dîsa eva çêyî ye. İhtimala ku yek hiç gibi benim Herî bu şekli ana jî bahare mesela hîna av teze çe dara fakat ev hîna pê neda. Ji bo navî anaka millet kare mesela vî gotina min got darekî bîne lêxe. Ya idî usabiye mesela millet çe tey li welatekî din, li devletekî din wisa tiştekî meyvekî pir rind dibîne wî dalekî jê jê dike dixe cêva xwe ya dixe nav çentê xwe tîne wî darê li ewa xwe dixe wî meyvê ji wê derê tîne vê dere. Aşî ji bona wî pir rind e yanî. Edi em dibînin ku em hesanî digihine van meyvên tu dî dibê tropîkal û nizanim ji li wan dewletê din hene li Tirkiye jî van yekan pir dibînin. Yani tesîra aşiyê li ser vê heye nexwe. Ana vî çeşîd û vî nebatata ku zêde biye pirê wî ewa wî ji aşî ye. Aşî watê neba me nikarbû biçe ji her cî darekî, meyvekî, çeşîdekî cikî din bihaniya. Ji ana vî aşiyaneka îşê me wisa rehet kiriye. Yani tiştekî fena tilya mera mesela. Yeka akasa çavekî li ser be tu bînî te edî wî darê ji wir haniye vê dere. Tu nikarî wî dara mezin ji wê derê binekî Rastlı bînî. belki axa ve iklim ayeklerine ve nefse Tabii. Ji bo navî ja özellikle iklim mesela em dibin doğa şartları heye ya ev li ser dara li ser hêşînayî pir etkiya wî %100 e. Dolayısıyla tu wî çeşîdê wî aşiyê bi gorê wî tînî. Yani di bölga te da di zeviya te da kîjan çeşîd rind were tu wî çeşîdê tînî zeviya xwe da wî lê dixî û bi gorê wî Başlı. Başa müzikê guhdarî bikin me biçe ku westan ava xwe vexwin wê demê em müzik guhdarî bikin.
kalkerim bir civani Les hortum tu baş zani Pele daram teveşan Bahar çute payizani Pele daram teveşan Bahar çute payizani Hevyam nemadine da Bekesmam elvedin yeda Gula dilemin çilmesi Kaşina ve jiro peda Gula dilemin çilmesi Kaşina ve jirda Kutubiner halimin Tüçan yeri serimin Birine zor da esermin Mürin gelek nezik bulmin Birine zor da esermin Mürin gelek nezik bulmin Birin kure care nabe Bedermana rahat nabe Hevtemin tel ve hayfe Kulümürün çare nabe Hayfanimin ve hayfe Kulümürün çare nabe Tez kalkerim bir civani Les khordvum tu baş zani Pele daram teveşan Bahar çute payizani Pele daram teveşan Bahar çute payizani تعتقد تيجي هر لدني Gerek spor. يرو ستراني بيحمل قرم جارة منه دبي والله بحار فريش. شو تبايزاني بايزاني. نرسا بزني ما مستمرتم بحث جوانا وجنجان دكين أسخاز من في ببرسنت دي دبي زي كشا إيدي Evet. نها بالا جوانا لسر جود كاريه چاندنيه براستي چاوايه دبي زي كشا هياما تكنولوژيه نظرم بيتر بالا والسر تكنولوژيه لجالي كي بجيمله دنيرن de çandiniye de ji teknoloji geleki peştike ve jimere ev ji hewceye bala ciwanê me gencê me niha li ser cotkarî çawa ye. Yani jûyê aliyê da em pir nikarin tiştê xweş bêjin. Xwezda me daha tiştê Ev xweş rexne bigota. rastin yani. Tabii, xwezda me bigota gencê me zê quşaxî em dibin, zarê me hinekî daha ilgiya wan ji ziraetê ra, ji cotkariyê ra çêbiva. Bi gorî wî ev bikirana en azından ji bona geleceğa me hinekî daha em pê kêfxweş dibûn. Feqet eva tiştekî rast e. Ana zarokê ana dî teknolojî û sawan hêsîr girtiye pir jî li tiştê akî naaxivin. Yani ew nabin. Ne fikrin? Tabii eva politika olarak gere em li ser viya xebatekî rind bikin. Tamam em nabêjin zarokê me gişt bira herin, cot bikin, bira herin ev bikin feqet hinek qismê wî ji bona vî cotkariya haneka ji bona me em serê spêda mijûl dibin. Ji bona vî ziraata haneka devam bike gere hinek insan li ser bixeftin. Mesela em viya bêjin îro di îstatîstîka cotkarê me salê wan di ser 55 ra ye. Yani ê ku 55 salî ne ê ser wan ra ana cotkarî dikin. Feqet ê binê 55 kes pir li ser cotkariyê naxefte. Eva tiştekî rind nine. Ji bona wî îro em dibin mesela watê em destek didin, alîkarî dikin, em viya dibin. Em ji du tişta ra em dibin pozitif ayrımcılık. Em pozitif ayrımcılık dikin mesela ê ku ji 40 salî biçûktir o jin özellikle. Jin em zêde destek didin. Mesela em dibin ji seda pêncî destek didin. Normal ez her müracaatê tiştekî bikim ji seda pêncî dide min. Ê ji 40 salî biçûktir here wî ew bike ji seda 65 dide wî.
Jimbe ji seda heftê didewî. Ji bona çi em biyatkin em bibin bira gencê me hinekî ji vî ewa hanekara teşvîk bibin. Yani hinekî herin wir û vî ewa haneka jî pir zêde jî menfaeta wî ana çêbiye. Çünkü gencî hatin bajarê mezin pir wî eğîtima wî tune mesela cî nedîtin, iş nedîtin, sıkıntı kişandın. Van destekê haneka, van alîkariya haneka, van gencê me jî yavaş yavaş pêda geri yani pajda çûn ciyê xwe. Eva tiştekî xweş e. Feqet Z kuşağı maalesef ji vî alîya haneka da hinekî qers e. Vana jî înşellah di dönema pêşiya me da van destekê haneka hinekî jî zêde bibin ji bo vana. Yani wisa texmîn dikim van tiştê haneka hinek zêde bibin. O teknoloji aliye teknolojiyê da îro çika sektör hebin di giştika da teknoloji ça zêde biye, ça çêbiye ji aliye cotkariyê ra jî viya zêde biye. Çakiye mesela berê mesela me çat kir me yan bi desta erd cot dikir ya işte bi heywana cot dikir. Piştê wî çi çêbû mesela motor derketin. Watê motor derketin Merik mesela sed donum eraziye bu jibona ku nikar bu cot bikra de donum evi cot kir edin giştima. İşte anavat wa motora derketin giştiki cot dike. Ana mesela teknoloji endümen tişte usa xwaş derketin hecatezi basawi kir. Ezala ana şili dibare. Şiliye da nikari bikevi nav zeviye yan zeviye ilaç ki yan gübre bavêjî. İmkan tune çünkü beri heya bir cezme dikirim diye tabii teker tedat naçe. İşa çabu mesela ana drone derketiye şili beji çi beji wi drone ege ilaç be ilaç gübre be gübre dıxi drone o tamamen kumandalı wi drone ser everatçe wi ilacete gübrete gış davece bener. Teknoloji hat ketevi. İşa teknolojiya daha zede edibe hanımsa tiştê xweş çêbûne merûvatê dikeve navê îja pir zû de giştibin em di nava vî îşê haneka da ne em jî car he jê dûr dikevin. Mesela ana makînê wisa derketine diyelim ki eva zeviya me em av didin. Di hindirê zeviyê da bi uyduyê wan görüntüyê wî giş dikişîne aynı zeviye aynı diyelim ki genim têdaye kêderê ava wî hindike kêderê ava wî pire giş di wî sistemê da dizane. Yani ew jî xuya dike. Tabii watê av dide ciyê av ihtiyaciya wî pir be pir av dide hindik be hindik av dide ya da gübre davêjî. Mesela berê me çat kir gübre xiz pêşmala xwe û gübre davêjî. Çi qaçû çaçû em nizanin. Tabii heya sibê av çû. İşte ana çane mesela ev gübreleme makinası ana derxistine di ser zeviye rat çe anlık yani. Anlık ji uyduye veriye bine erde destine çıka kijan endevin bitki besin elementi çıka kemasya wî heye derhal xe hafıza xwe watê gübre davêje ihtiyaciya kêderê biçebe bi gorê wî gübre davêje. Evana te mesela ilaç dîsa me destê xwe dikir dixist pişta xwe ya davê tê gişt heya me diraştê me dibê ana çane xenderê makîne dikeve nav bahçeye gişt digere ilacê xwe davêjî tê rûdinê. Ja yek jî viya mesela te tiştek ku zaman israfî em dibin ya. Mesela berê me gübre davêt eraziyê xwe heftekî deh ro mesela wî gübre davêt xilas nedibû. Ana wî îşê me deh roha da dikir nava yek saetekî da wî makînê wî eraziyê gişt bi gorê teknolojiyê bi gorê ihtiyaca wî gübra xwe gişt davêjî tê. Ja tu çatkî mesela geriye qalan wî zemanê xwe tu ji îşekî din ra dikarî derbas bikî. Yani hemû wextê te bûr ve naçî. Zeman israfî jî divra da ew dibe. Teknolojî ji bona wî di zîraetê da jî pir zêde biye. Gere daha jî zêde bibe. Ha tabii viya jî heye. Car he teknoloji mesela yanlış şiteye ku çane mesela erdwatê em şûv dikin ya erdwatê em şûv dikin devamlı eget erd bi makînekî o aynı hizayda şûv bikî di binê wî da tebaxakî wisa çê dibe fena kevir êdî av tê da naçe.
Divê carcara biguherînin. İja makine ana derketine pir giranın. Vatê ser erde ew dikin yani dişidînin. Dewsînin dişidînin Duwatê hat şinandin edê kok tê da naxefte. Ji bo wî mesela makine pir giran jî gere meru tu hinek motora dibîne ji vir heya niza kê derê dirêj ya bi tona evê wî hene vana jî gere mere duqet bike o wî ciyê mesela 3 sala 4 sala carekî ciyê ku wî tebeqa eşk çêbûye ya em dibên tavan qiran em dibin tek pullixe ew heya metrokî diçin mesela gere meru wî lêxe wî tebaxê bişkîne. Eger tu wî tebaxê neşkînî wî ava te didiyê wî avê ser wî ew hem zirar dide kokê hem jî bêfayde. Cewatê tu wî bişkînî hem av diçe jêrê hem jî koka wî daha rind dixevite. Belê yani rastî wextê me pir zû çû mamoste gelek agahiyê hêja jî wedan gelek mijarê me jî nîvrê man lê ez bijim gotinê wê dawî ê ku bixwaze li baxçe xwe tiştek biçin ê ku bixwaze dî li malê xwe bigiştî wisa çend şîretê we hebe em karin guhdarî bikin paşê me xatir bixwaz. Yani em viya gotinê me hane em dibên em zarê xwe gencê xwe hinekî jî ku ege imkanê me hebe ciyê me hebe warê me zeviyê me hebe em van zarê xwe hinekî ser vira bidin xebatkirin. Bira herin bira li warê xwe hinek cotkarî bikin van îşê haneka hîn bibin û hinekî ji xwe re viya bixin meslek yani ji xwe re gelîra xwe jî ji vê dera bistînin. Piştî wî em divê teknolojiya haneka bira teqîb bikin. Yani mesela el bajarê Amedê carekî çûm cîkî ez genelde digeriyam. Çûm zevîkî midî xalekî we zeviya xwe av dida. Erebêskirî ez çûm cemê. Xal û çitkî qewet be birdawê da migo vî genimê haneka te ajotî eva çi genime em divên mesela Dicle 74 bak Dicle 74. Yani de 1074 sala da evi genime evi çeşidi hati çekirin. Em jî hatine 30 sal derbas biye. Wî genime de donumekî da 7 kilo genim jê hiltînî. Tamam. Fakat çeşidi ana kul wê derê bajo 8 kilo jê distîne. Binin. De aynı av didî, aynı gübre didiye. Tu wî zehmeta xwe wî xudana xwe giştê ew dikê ji yekî 7 kilo ji yekî 8 kilo. Wî xalê min mesela gere teqîb bike. Ya çeşîdê teze çine, verima wî çi ye, qalîta wî çi ye. Gere wan çeşîda bibe ji bona zehmeta wî li boşê neçe. Ji bo îlac û ewa jî bira pir xarisê îlaca nebin. Em ji miletê xwe re wî dibin. Çünkü ilaç çıka fayda wî hebe aka zirara wî jî heye. Her tiştekî bi qarar dengeli ilacê xwe bikin. O teşkilatê me nesî qezayê me jî hene, li bajarê me jî hene, bira herin ji wan re bişêwirin, bi wan re xebat bikin. Van tiştê anêka bikin bîzn û qeweta xwedê ji xebata xwe karekî rind digirin. İnşallah em bêjin Doktor Turhan Karahan. Em ji giştkara ji xebata wan re bereket dixwazin. Gelek spas madava en de ziyarê bidin de ziraatê em gelek spas wextê me nema qisûrê nemeyzin em xatir bixwazin muzîkekê em guhdarî bikin. Belê îro jî em hatin dawiya biltena xwe bernameya xwe hefteyeke de dîse mijar û mêvanên cuda me li vê derê bin ez ê spasî we bikim bi giştî ez bêjim wext nema çünkü kerem kir. Helina vantitiya malik verane şemle Helina vantitiya malik verane şemle Helin çekir berkaniya malava ve şemlani ve şem